از Mehmet Öncü, az folklorun nas ve javaneki kurdum. Precendere prayaka em ben şah berheme. Berhemek pırmezine. Diyor ki evet 1700 sal bitire. De salı da prayakl Serpiya maytunen ne li Kurdistan'ı ne ji li Türkiye. Navim Mehmet Akarep. Az merveki Semsuri mev nivîskarê Kurdim. Li du milade navberê 150 da evne ava kirine. Eko para ava kirî yek li ser navî xwe ev sütun navî xwe yek li ser navî jinê xwe yek li ser navî lawekî xwe yek jî li ser navekî lawekî xwe din ava kiriye. Ku bixwe vefat kiriye miriye şunda di navberê her du lava da lej derketiye, pevçûn derketiye. Lavê ku desthilatdar bûyî, desthilatdarî keyatî bi dest xwe xistî, sütuna hev lavê ku têk çûyî da, têk çûyî sütuna wî xera kiriye. Li ser ve sütunê jî hinek nivîs hene. Hevalek ku rast de dereve got bi Kurdî nivîsek li vir heye. Bi divê nivîsina divê ku ave rê neda. Ave rê neda. Tiştekî balkêşe dîrokî ye. Yani em bên 2000 sal li berî ve li vê derê bi zimanî Kurdî nivîsek li ser wî sütunî nivîsandine. Ev tiştekî balkêşe. Vaqta ku projendere hat avakirine ve vaqti jî komegeni hin desthilatdar bun. Yani li hereme desthilatdar bun. Her çiqas bi Roma ve Gredayê bûn jî. Çünkü ev berhem sed berhemeka komegeniye. Ev şaristaniye ku Kurdên Zîlaniye. Her çiqas ku bêjin lejyona şazdan ev dere ava kiriye jî muhtemel ku ev lejyona ev biye. Yani ev leşkerê komegeni bun. Ve vakti evdara vek ev biye. Güzergah biye. Ve vakti cê têra derbas bûn eviye. Roma'ya xwastiye ku bibe pirê karibe xwe derbasî aliyê Sûriye ve dernajî bike. Piraka stratejîk e. Cendere li ser ava kolikê ye, li ser ava kextê. Cemî kolikê cemekî are. Hele zivistanê biharê pir hard dibe. Aveka pira şên dibira derbas dibe. Le hevcî ku pira çêkirinî cihakî teng e. Navberê du zinara da hatiye çêkirin. Li vî alî arsemiya bajarê Komagenê û ê berî ve havînga wan li vir wî ye. Askerê xwe û mühîmatê xwe û tiştê xwe em bibînî li vî bajarî ne. Zivistanê da diketine Semsatê, paytext Semsatê, havînê jî li vê derê dijîn. Hem ticaret, bazirganî, hem ji bo askerî, leşkerî ev pira mühim e. Va demê borî yani 35 sala li berî ve arkeologekî İngiliz hatiye bi merivê vê derê ve tev çûne cendereye. Di bin cenderê da cihak heviye. Yani cihakî veşirî heviye. Sütun çêkirine, merdiven çêkirine, çûne heva vekirine divê yani em bên qutyak, turukek di wir da derxistine, di wir da hinek zer derketine. Hinek jî xetek
belge ka nüfisi derketiye. Gotiye ku kiçah va para hevlişi bira bi va perana çekin. Çîrokeka we pir dramatik je yani balkêş e ve serdema Osmaniye'de di navbera du gundiyan da ew heviye. Nefsanetî heviye. Ji ber ku wê li holê rakin qaymeqamê wê wextê girtiye deremût kiriye ve pire teqandiye. Malê bêxwediye ji xwe herkesî bi şeklekî tasarrufek li ser kiriye yani. Ew pire ji bî şeklî xirabû lê veca gelek însan û em bin welat hez miracat kirin şûbû anha ew kirine car divê restore bikin ve pire çêkin ku ez neşaşim va rojan da belkî tamam jî bûye yani.